Rojavayê Kurdistanê bêhna keyf û xweşiyê herdem dibariya û xelkê Rojavayê Kurdistanê bi hezkirina muzîk û dîlanê dihatin naskirin û bi taybet dîlana kurmancî. Xanim canim xanim, xanim canim xanim, ez derdê dil nazanim. Gelek hunermendên Rojavayê Kurdistanê bi dîlana kurmancî dihatin naskirin. Hunermend Heysem Polê jî yek ji wan hunermenda bû ku ew bi xwe ji malbatekî hunerî ye. 87 bû yanî dest daweta kir. Dawet wê çaxê jî yanî li gund bûn, hege li hara bûn, mesela tara bûn. Û bidayeta min yanî kesî min neeliman jî wilo malê dest pê kir tembûran malê hebû min ji xwe lê dixist. Birê min jî elimî ew jî fêr bû û birakî min dijî hebû ew jî teban Danyal û Ehed. û em ev du ketin daweta û yanî destpêka sala ewil jî yanî baş bû şixulê me baş bû dawetê me gelkî baş bû. Hunermend Heysem dibêje ku bavê wîna ji dîlana kurmancî hez dikir, loma wan ev kirasê hunerî li xwe kir. Gundê me Elîfero. Hunermendek lê hebû Wesfeyê Çelebî. Dîlan hîna berê tembûr bû, vêda xwe dieliqand bû serê govendê heta dawê govendê meş dikir ne ne cîhaz hebû ne mikrofon hebû. Yanî bavê min hej wî dikir wilo û bîna wilo bi gelkî nas kirin bû. Me me stranî lê dixistin wek wî. Yûsifê Çelebî û Hiznî Bavê Adil kaniya stranan bûn ji bo hunermendê Rojavayê Kurdistanê ku ji devê wan gelek stranên kurmancî hatin girtin. Di şahiyên Rojavayê Kurdistanê de dîlana kurmancî dîlaneke sereke ye û dilê mirovan xweş û geş dike. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw.